Em çalakiyên xwe yanî çalakiyê xwe em ê berdewam bikin. Ti tişt nabe asteng ji bo me em wek jin û ji bo vê yekê jî ji ber vê yekê jî em wek roja îro em semînar li ser 8 Adarê li dar dixin. Sala 1857 de li bajarê Amerîkayê New Yorkê 40,000 karkirên jin ku di kargehê de kar dikirin. Dest bi greva birêxistinkirinê kirin. Daxwaza wan ew bê ku saetên kar ji 16 saetan dakeve 10 saetan û ji karê wekhev re heqdestî wekhev were dayîn. Yani armanca we jinên di me'melê de dişxilîn 4000 karker di me'melê de dişxilîn 4000 armanca wan xwestekê wan talabê wan ji rêveberiyê kargehê û ji desthilatdariyê çi bî ina saetên 6 daxin 10 saetan û heqî xwe meaşî xwe wek heqî zilam dixwaze heqî we jî wene were xwestin. Hevat vê meqte'ê de honaye. Ev grev çalakiya herî girsayî ya di wê demê de bû. Çalakî li dar dixin ji bo yanî heqî xwe. Ji bo çalakiyê rawestînên polîs êrîş jinan kir. Polîs êrîşî jinan dike wê çalakiyê nehêlê bi dar dixe. Bi piştgiriya rêveberiya kargehê polîs derî li ser hezaran karkirên di kargehê de girt û mifte kir. Ew jinan kirin kargehê de kirin me'melê û qopil ser kilît kirin. Piştî vê yekê di kargehê de şewat derket, dest bi şewatê kir. Ji ber karker di demê şewatê de nikaribûn bendên ku li ber kargehê hatibûn danî derbas bikin. Nikarîn ji xwe şewatê rizgar bikin ji kargerên ku di hundir de asê mabûn 129 jin ji wan di nav agir de canê xwe ji dest dan. Çapemeniya Amerîkayê helwesta rêveberiya kargehê û polîsan ji gel veşart û hewal da ku ser bûyerê bigire. Lê tevî vê yekê 10,000 kes tevlî merasîma cenazeyê ya karkeran bûn. Di mehê tebaxê sala 1902 de li bajarê Danîmarkê di çarçovaya enternasyonalê de Konferansa Jinan a Navnetewî pêk hat. Konferansek li bajarê Danîmarkê pêk tê ê jinên navnetewî. Di wê konferansê de yek ji pêşengên Partiya Demokratîk a Civakî ya Elmanya jinek navî xwe Clara Zetkin e Elmaniyê ye. Di wezîfeya sekretêre de cih digire, muwezzefê sekretêre ye. Zetkin di 8 Adarê sala 1857 de yanî bûyerê bûye di wê salê de pişniyar kir ku di konferansê de taban pişniyar dike ku ji bo bîranîna karkerên jin ku di kargehê de jiyana xwe ji dest dabûn 8 Adarê weke roja jinan a cîhanê were bîranîn. Bû roja jinan pîrozbahî pêk hatin. Ev jî dîsa çalakî yani her dewletekî çalakî qarta ji bin navê 8 Adarê de li her dewletekî jin radibin çalakiye li dar dixin. Li bajarê Rusya Starborgê dest bi rêzê gravê kirin. Jinan li hember şert û mercên zehmet, xizanî, birçîbûn û neçariya ku tê de ne bi dirûşmeya nan, azadî û aramî dest bi çalakiya şermezarkirinê kirin. 128,000 karkerên jin tevlî vê gravê bûn. Karkerên mêr ku vê cesaret wergirtin jî tevlî gravê bûn û bi vê yekî zêdetirî 200,000 karker daketin kolanan. Ev jî li bajarê Starborgê ya Rûsyayê jin û mêr dadikevin çalakiyê ji bo 8 Azarê. Jin jiyana azadî, jin jiyana azadî.